Cîgirê Serokê Herêma Kurdistanê Kosrat Resûl jî di ser roja Enfalê de peyamek belav kir ku tê de dibêje di vê rojê de em ê bi yekrêzî û bi hevrabûnê bikaribin wê li ber de dubarebûna karesatên bi vî awayî rê bigirin. Di peyama wî de ku wêneyekî wê ji Rûdaw re hatiye şandin Kosrat Resûl dibêje Enfal yek ji wan tavanan e ku rejîmên tepeserker û dagîrker li hember gelê me bi kar anîne û hewla jinabirin û tunekirina nasnameya me ya neteweyî dane. Cîgirê Serokê Herêma Kurdistanê nivîsiye, Îro ku 27 sal bi ser Enfala gelê Kurd re derbas dibe, Herêma Kurdistanê di qonaxeke hestiyar de ye û rojane di rûberûbûna şerê terorê de Pêşmerge bi xwîna xwe berevaniyê ji axa Kurdistanê dike û rê li ber vê yekê digirin ku bi heman armancê Enfalçî dixwazin Kurdistanê dagîr bikin. Daxwazê jî dike ku hewla ji bo cinosaydnasandinê berfirehtir û bihêztir bibe û kesûkarên Enfalbûyan bêne qerebûkirin û hewlên berdewam hebin ji bo dîtina rûfatên pîroz yên Enfalbûyan.